رێکەفتنا هەسەدێ حکوومەتە شامێ ڕۆژەوای کوردستانê xwedî rêveberiyeke xweser bû. Lê piştî rêkeftinê rêveberiye gelek desthilatê xwe ji dest dan û li gel Şamê tevlîbûn pêkanî. Berê em serbixwe de eyşîn, istiqlalî bû, îro nema ew istiqlaliya kêm bû, ne wek yani tu bêje nebêje ne wek berê yani zehmetî wê bê kişandin. Bi nisbetî muassesatê îdarî jî yani ekîd wê ne wek berê bê wê îndîmaçê bê vê îndîmaç ka ana wê bi çi şeklî bî jî hîn em jî negiyan wê sûretê nuqatê yani ji me re zelal bibe. Heta niha berpirsên rêveberiya xweser nizan wê şêwazê tevlîbûnê bi çi awayî be. Çi heye yani me tirsî îro heye zarokê me î sal çend sal bi Kurdî dixwîne. Sefê ji yekê xwendin heya bakalorya derca giş bi Kurdî dixwîne. Sibê ka mesîrê van zaroka çi be wê bi Erebî bixwînin wê bi Kurdî bixwînin. Li aliyekî din çarenivîsa yekîniyên parastina jinê YPJ di çarçoveya rêkeftina ku hatiye kirin nezelal e. Lê berdevka YPJ tekez dike dê li nav lîwayên Kurdî yên destnîşankirî de cihê xwe bigirin. îro niha gelek kes dibêjin wê rola YPJ çawa be, wê eceb hebûna YPJ çawa dewam bike, fikarên wisa gel her kesî heye. Ama em vê bêjin YPJ ne hezarek yan 2000 yan 3000 yan çend hezarên şervanin. YPJ temsiliyeta hemû jinên di civakê de dike. Hemû jinên Sûriye û cîhanê dike. Niha beşdar wek YPJ di nava ev îtîfaqê ku çêbûye helbet wê her bimîne. Nîqaşê wê jî hîn dewam dike, ji ber ku hîn diyalog dewam dike. Çavdêrên peywendîdar dibêjin pirsa rêveberiya xweser an otonomî yek ji pirsgirêkên sereke yên di navbera her du aliyan de ye. Di demekê de hikûmeta şer tevlîbûnê wek tevlîbûneke tam fêm dike, lê Kurd jî wê tevlîbûnê wek tevlîbûneke bo nav dewleteke nû lê bi mercê parastina nasname, xak û taybetmendiyên xwe yên neteweyî dibînin.